Hama devuyan levariya şehit buna mamerşet ava meditî û hest pêkirî bi vî rengê li xwarê diyar ez digel ruha wî axiftim. Mam û erşet evrim diviya rubarên rûndikan di çavêt min da bihêne xwar. Dav vulkana di singê min da bive mirîtin û jê biçin cû û cubar. Mam û erşet evrim diviya rubarên rûndikan di çavêt min da bihêne xwar. Dav vulkana di singê min da bive mirît û jê biçin cû û cubar. Lê mam û jinişkekê ve şêre kurê te rûdiwan diyar bû. Awirên wî seh mirevand, pêngavên wî erşê xwedî hejand. Dema min di wan kawdanan da pismam dîtî, min şinî zanî ez kî me û bû çî dilê min yê tijiye û rûndikeka min nahête xwar. Mamo, erşet, tu dizanî xwîşkên te gelek dirsotî bûn. Heşta agirê xema birayê te Şehîd Elî di dilê wan da çirîs lê diçûn. Xwîşkên te gelek dilsotî bûn mamo, heşta agirê xema birayê te Şehîd Elî di dilê wan da çirîs lê diçûn. Te bi wan çirîskan meşxele agirê şora şekadî di singê wan da helkir û tu jî şehîd boyî. Mamo, ez şahidim. Babê te pêşmergehê Eylûl û Gulanê gelekî şikurî bû. Cikara wî her li ber devî bû. Lê zor cuda ji caran. Bi wegera te esman pir dikir ji ewran. Min dizanî di dilê wî de agir baran e. Rûyê şîn û zê mezin neşin wî agirî bive mirîn. Dema digot her yê dihêm û diçim dîwan bi dîwan, dengê erşedê min nahête guhên min. Ax û of erşet, ax û of mamo, axînkên babê te guhên esmanî dipeqandin, lê rûndikeka wî jî nedihate xwar. Çûnkî mamo, te bi xwe dizanî berî demeke kêm, xwarzayek ji kezeba wî û sê pismam ji xwîn û birînê wî, serrêka pîroza tu serçûy û şehîd bûy, şehîd bibûn. Û paşê tu jî li wan qehremanan bûye mêhvan. Mamo, kurê te azad xul min werkir. Got babê min şehîd bû pismam. Em sêzdeh kûçik kurên wî mayne bêsemiyan. Edrîsî palda tumbêla tu tê da cergê wî disot, lê dizanî êdî tu naheye mal. Edrîs palda embûlansa tu tê da cergê wî disot, lê dizanî êdî tu naheye mal. Hejarî, ax hejar, hejarî her maçî dikire axa gurê te. Erkanê hevdeh salî hel roja tu şehîd bûyî, sûz dav ku bibîte pêşmergeh. Babê min hê pêşmergeh jî
بوا غراته قدم لشکستن پاشم دهی که خودیت پاشم دهی که خودیت یا نساخ خوزی تدید با مامو او گهله ببا کچن بزیمار زوای کردستان بینن بتد گوت دانو که لگوری خود در که ویو جاره قادی دلمن وهم میان بیم میوان لیمامو تو فری و چوی و ناهیه و چونکی تو بازی باز بازین گنده مه هند بلند فرن تا حتای ناز ورن فرین ده فرهنگا سیته یا دا شهادته لطه و هف فرین تف پیروز بید مام ارشد ام تف روین کن ریکا هاوینه چونکی شهید بون بو و آخه و ریبا زبارزانی ده دلو هزرا مدا مزنترین پیروزی و نعمته مزنترین پیروزی و نعمته دوباره سواس.